Dayê Hediye kerem ki mesela ew camêrê zêrê pîleka xwe bir bi çêlekê de hela kerem ki dest pê bike. Ha, ewî zilama. Rebeno qey îş bi destan neket meslekî wî tune bû. O çaxa qey wî pîreka xwe anîbû hinî zêr mêr gelek jêr çêkiribûn wê çaxa. O jê pê îş bi destan nediket. Rojkê ji pîreka xwe re dibêje, dibê hurme, dibê ana wan zêra li mal in. Ne tu bi xwe dadikî û wer di hundir de ne. Ka ez bibim ji xwe re xel û alişvêrişê dike qe ez jî alişvêrişkê hela bikim ma. Wele bê kar nabe, bê îş nabe. Bo meriv, ma zêrê min çi ye, te çi ye? Bibe, texsîr neke. Jinikê day, baya zêr in, gelek in. Mêrik bir. Mêrik bir, bi rê de dere, dere di ber hewşkêr dere. Di nereyek cê pîrekek rûniştiye çêrekê doşek û kifa şîrê wê ye. Dibê qewet be berkete ji xwe ji te re. Dibê Xwedê ji te razî birê min, Xwedê îmanê bi te re. Dibê ez van zêra bi te dim tu wê çêrekan nadî min. Birê min dibê tu bi hemdê xwe yî, tu bi ra dibêjî. Dibê were ez bi ra dibêjim. Ez alişvêrişê dikim. Ma dibê jinik lê rê kom gizêr ne çêlekek naxir gidewar pê tê. Zêra wan zêra gişa de jinikê çêleka xwe de ber xwe û dimeşe. Dimeşe dere baya dere di kur dere ez nizanim dibê di nerê yek ji wê de tê û bizinik pê rê ye. Bizinik pê rê ye dibê gava hat mêrik silav lê kir wî silav vegerand got ku Roma ez alişvêriş çî me Ev ê çêleka bi te dim tu yê bizina narî min. Kuro got bi hemdê xwe yî tu bi qastî dibêjî. Ev bizina ev çêleka nê şêwê çend bizina pê tên got. Yaw got ez alişvêrişê dikim. Ticaretiyê dikim. Tamam. Çêlek dayî bizin ji mêrik stend. Bizin ji mêrik stend dibê îca dere bi rê dikeve û dere dinêre yek jûr de tê karik pê rê. Dibê silam aleykum aleykum silam. Dibê lawo tu wê kara tu navroşî a tu fêr şî me ez ha. Dibê belê. Dibê ji te vê bizina wê kara bid min. Dibê tu bi ra dibêjî dibê wele. Mêrik dibê ya çi ehmaq. Dibê ez alişvêrişê dikim neyse wî kara wî ji mêrik distîne bizinê didê. Bizinê didê oşxor birê de hema dere. Nêre yek tê ew zemanê Osmanî kumê tiftik hebû. Kumê yekî kumê tiftik li serî wî yê. Dibên fes, hinek dibên fes jê re, kumê tiftik e. Fes e, fes. Fes em dibên kumê tiftik kurmancî, bi tirkî fes e. Dibê silam aleykum, aleykum silam. Dibê law evî kara bidim te tu wî kuma nadî min. Kuro tu bê hemdî, tu bê hemdî. Dibê ne wele ez hemd im, alişvêrişçî me. Mêrik dibê bi Xwedê viya ehmeq e. Neyse, kum didê wî kara ew jî didê. Kumê xwe dida serê xwe. Ê dibê îja alişvêrişa min qediye wan min giş bi kumkî da. Ê de ka îja ez herim malê. Ecêba li min tê van kuma anha tun in. Helaqa li min tê wê kêfa jinikê ji min re bê nayê. Bi rê dere, bi rê de vedigere gêrî vedigere wê here malê. Vedigere dere dinêre li devê rê bîrik heye av dibî lê dê bîra li kûr e. Hûn bîr zanibe. Ê dibê nizanim min tê li min nayê. Hela niha resmê min di avê re xuya ye ez ê binerim. Eger li min tê wê kêfa pîrekan bê û li min neyê wele boş e. Dibê gava ku li bîrê dinere resmî wî yanî xuya dike ku dibê tep û bîrê wer dike. Aha dibê ew jî çû. Ji kazê çak. Neyse gêrî vegeriyaye dibê zê herim malê aşiq a li vêşa min qediya. Tê wê wê malê li devê rê dinere hinek tucar du sê hev rûniştîne perê xwe hesab dikin malê xwe hesab dikin. Malê wan gelek e. Dibê silam aleykum lo aleykum silam rehmetullahî berekatû. Dibê la hûn tucar û alişvêrişê dikin dibê erê. Ê dibê la ez jî alişvêrişçî me. Ê dibê wele diha baş e. Carna meriv malê xwe dikeve serê hev meriv bi hev diguhere meriv helala malê te çi ye? Em belkî bi hev biguherin belkî tu rampe bikin belkî em li hev bikin. Ku wele malê min hal mersela min ji vir heya vir e. Ji zêra û ji çêlekê û heya bigihê kum. Dibê ana tu herî malê. Ev ji nigê ji te re nebê çi wê bê dewîn ber tu madem tu wiha ehmeq î. Guna ya û belkî deng neke jî. Kuro law dibê bi soz sozê berê soz bû. Dibê bi soz, bi qirar, bi dîn, bi îman. Em ê bi te re werin, em ê ji xwe bikin tehrîşe. Em ê bê hewşa te heye, dibê hewşa min heye, paca min mezin e, oda min. Dibê îja em ê li ber alî pacê li derve bin, tu here hundir. Eger pîretka te madê xwe kir, binê bi soz bi qirar wê jinê erê namûs e çi em ê wê jinê ji te bistînin. Û ku gawa deng nekir bi ad be vê ticaretiya me çi heye ji te re. Dibê wele baş e bira. Ana dibê me xwe ne ecêb e. Ew jin nebêje ma tu ehmeq î tu çi te wiha kiriye. Dibê der derin derin hewşa wan bûye tarî bûye şev jinik di hundir de ye çira vê xistiye. Evana li hewşê disekinin û ew jî dere hundir. Derî vedike. Dibê roja te bi xêr e Hurme. Wî dibê bi xêr silamet ser çava te bi xêr a silamet hatiya meriv. Dibê wele vay bi xêr hat û Xwedê xêrê bi te Xwedê ji te razî be. Dibê te dî alişvêrşa xwe ez ê qal bikim alişvêrşa min xelas bû baz hatim malê. Ê dibê te çawa kir? Keçê dibê wan zêrê te dan min heye ya. Pîrek keçeleka xwe didot wele min bar çav lê ket dilê min pijiya gufgufa şîrê wê bû. Min zêr got tu van zêra bi te dim tu wê çêlekê nadî min. Jinikê got bira ma zêra dayê giş. Hom çêlek jê stend wê bila qet te baş kir. Çêleka me ye wê golik jê zêde bibaya me yê şîrê xwe qatixê xwe jê bixwara daha xweş bû. Ê lê tew ne tu nizanî tew jî em çawa kir wê tu çawa kir. Dibê min ew çêleka bi da bizinkê. Dibê te hîn baş kir. Wê bizina min na pezê xelkê bazê satla min piyê min de elma min ez ê biçûma bêrî. Kî zane bizineke ya pê deh hebe. Wê bi gota filan kesê bêrîvan e pezê na pez de ye. Ê divê tew tu nizanî bizin çir kir, divê çir kir, divê min da bi kar kê. Divê te hîn baş kir. Wê karê me jî nav karê xelkê de ba. Xelkê bi gota zilamê vê jinê nizanbû wê kar dike, wê bi gota ticaretiyê dike, ticarê. Ê divê ne tu nizanî tew min çi bikim. Divê min ew kara wî da bi kumkê. A kumê teftik. Yanî îcarê bi tirkî nizanim çi ye. Fes. Divê te hîn baş kir. Tê nav zilama rû nişta serê kesî tune xelkê bi gota zilamê filan kes bi kumê teftike bi feskî xerîb e ê Osmanî. Êrvê tew nem got hela qel min tê li min nayê. Min yanî av di bîrê de bû li bîrik lê rast hatim min got ji bo kêfa te ji min re bê hela. O min rismê xwe yanî di avê re xuya kir kumê min got terk bû ket bîrê. Hîî divê qurbanek li me dikeve. Hela Xwedênek tu di bîrê keta me yê çend bikira. Tu bi silametî hatî ya malê dinyê jar tê de be. Wê çaxa ê tucar law divê teriyê viya çi bû? Ev horî ji ne tê aniyê, ev ya baqil e, ena ev çawa horî ye law? Divê rabû ba kirin, jinikê got ev çi mersele got ba kir got wer wer. Wer wele hate bi ser me ket. Çi perê wan ticaretiya wan hebû soz dane, çimkî gotiye ku deng bike wê jinikê ji te bistîne. Danî û bi rê ketin û çû. Got ev çi bû? Got wele hurme hal mersela min ji vir heya vira ye. Kuro got dû tengiya yar fireyî ye vira qetê. Te çawa kiriye kiriye tu filitî ya welhemdullah Xwedê da me. Ew wele wanî berê wer bûye. Mersela min diyara rehmet lê bavê bi Xweda re nalê şeytanê. Sax bi dayê Xwedê ji te razî.